Wekî hûn dizanin di 6 û 7 heyva Sibatê de bûyerekî bi êş bi ser Tirkiye û Sûriyeyê de hat. Bi giştî navenda xwe Kurdistan bû. Di encama wê bûyerê de, di encama wê erdhejê de bi hezaran kes jiyana xwe ji dest da. Her wiha bi deh hezaran kes birîndar bû û heta niha jî bi deh hezaran kes di bin enqaza de hene. Ji ber vê em jî sersaxê ji malbatên we kesan re dixwazin, her wiha şîfayekî bi lez ji kesên birîndar re dixwazin. Ji ber vê yekê jî wekî Rêveberiya Bakur û Rojhilatî Sûrî, her wiha Rêveberiya Herêma Firatê bi serkêşiya Desteya Kar û Barê Civakî kampanyekî alîkarê ji bo alîkariya kesên ku di vê encamê de ku gihîştine asta wefatê yan jî em bên zirar gihîştine wana. Her em dizanin li Şêx Meqsûdê, li Cindirêsê û Efrînê heta niha jî gelê me di wê derkê de di dorpêçekê de jiyan dike ye. Heta niha jî bi sedan ji wan di bin enqaza de ye ji ber pdf nikanin bi wê derkê gin ji ber ku dewleta Tirk û çeteyên wê dorpêçek li derdorê wan girtiye. Ji ber vê jî em wekî Desteya Kar û Barê Civakî bi serkêşiya Desteya Kar û Barê Civakî û bi tevlêbûna saziyên Rêveberiya Xweser her wiha saziyên rêxistinî li herêma Firatê me dest bi kampanyeke alîkarê kiriye. Ji bo em destek ji bo va xelkê xelkê Sûriyeyê û her wiha xelkê Tirkiyeyê em bêjin ku bîtir ku gihîştibûne zirar li wan bûbû. Ji ber vê jî me dest bi va kampanya kir. Em gelê xwe yê Kobanê gelê Kobanê dawet dikin ji bo destekî vê kampanyayê bikin.